Dem baş zarokên xweşik, dem baş zarokên delal, ez hevala we Ayfer bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Kobanî bara me. Zarokin û vê carî jî xeleka me li taxa Kobanî aniye. Em ê bi hevdu re derbasî nêv taxa bin û derbasî nêv zarokan bin û em wan bi hevdu re nas bikine. Em binên ka çi bi hev re dilîzin, lîstikên wan çawa ne, roja xwe çito derbas dikin bi hevdu re. Deka niha jî werin bi hevdu re derbasî nêv zarokan bibin. Zarok nû niha di hevalên me de ne çeleng li vê derê ne em wan jî bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Dilîşan. Navê te çi ye? Felek. Felek çend salî? Ew neh salî. Tu çend salî? Heşt salî. Heşt salî. Tu dorî mektebê ne? Erê. Tu jî dorî ne? Sef çend dorî? Safê didiya. Tu? Safê sisiya. Tamam. Niha hevalê te pir in lê hin dikin Dilîşan? Hevalê min a pir in. Tu ji wan jî hez dikî? Erê. Tu kanî çend navê hevalê xwe ji min re bibêjî? Yek Aya ye, yek Norîn e, yek Ruksana ye û yek jî Ebro ye. Tamam. Tu ji wan hez dikî? Erê. Nû li mektebê bi hev de re dilîzin? Erê em li mektebê hev de re dilîzin. Hevalê te jî pir in lê hin dikin? Pir in. Tu ji wan hez dikî? Erê. Li mektebê, li horetê hûn hev de re dilîzin? Li mektebê em dilîzin bes horetê tune ne. Tamam. Li mektebê çi bi hev re dilîzin? Li mektebê em di em di mektebê de Fulê. dilîzin. Firsê firsê me heye em bi qarin safê de dixwin. Tamam. Niha li mektebê wexta got wextê min dordikevine navberê em xwarinê xwe hev de re dixwin ne? Tu heval xwe bi xwarinê hev re dixwin? Tamam. Tu xwarinê tu heval xwe jî hev de re xwarinê dixwin? Erê. Tamam. Niha hûn saza zan? Erê ez. Tu zan? Na. Nizanî. Tu sazekî ji me re bikî? Tamam. Deka ke deng xwe rake tamam? Del. Careke din werim dûlê Ez ê dîsa ji te hez bikim Ne poşman im ji eşqa te Di cara kal bim ji bîr nakim Careke din werim dûlê Ez ê dîsa ji te hez bikim Ne poşman im ji eşqa te Di cara kalbim ji bîr nakim oy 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 periya min oy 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 periya min. Her bijî çavkeke jê re lêxin. Çavkeke eşkîn. Ji kemîrê re boy bikin. Zarok no niha di hevalê me xweşik li vê derê ne em wan bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Riyad. Navê te çi ye? Delîl. Çend sal î? 12. Tu çend sal î? 10 sal. Darî mektebê? Erê. Sif çend danî? Didiya. Tu jî darî mektebê? Erê. Sif çend danî? Didiya. Tu didiya nî. Tu mektebê xwe dişotirî? Erê. Mamosteyê xwe hez dikî? Erê. Tamam. Niha tu jî şotirî ne? Kî tu jî şotirî mektebê xwe de? Tu ehrufan, erqaman zanî? Erê. Yanî herfan re hejmaran û tîpan. Erê. Tu ji min re hejmara bêjî lê tîpan bibêjî? Hejmar. Deka bibêjî. Obaca. Obaca çada efaga ha e ija kalamana u paqara za şa ta ı u va wa ya za xa ya za. Her bijî çapkeke jê re lêxin. Tu jî hejmara bibêje. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çapkeke ji hevalê xwe re jî lêxin. Tu ji va hevalê xwe gişkon hez dikî? Erê. Tu jî ji wan hez dikî? Erê. Niha hûn vana gişkî wextê li hev di kom dibin, hûn çi û çi dilîzin? Laban topê ew avê dilîzin. Mesela labê we bînin çi laban? Topoya em avê difirîne hev de. Hûn çavqurçonekê ji ne lizin? Lizin. Wan piranî xwe di kîjan derê de vedişêrin? Va derno. Va derano mesela xwe dikin paş dîwara xwe dikin paş makîna ne? Te keş kemîrê re bay bikin. Bay bikin. Zarokin û niha di hevala me xweşik li vê derê ne û dengê wan jî xweş e ke ji me re stranekê bêjin bes destpêkê em wan bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Berfîn. Navê te çi ye? Pêlda. Çend sal î? Neh. Tu çend sal î? Deh. Deh. Hûn her du dane mektebê ne? Erê. Tamam. Strana we çi ye? Ez çûk di mala kal. Tamam. Hûn vê stranê wextê ku hûn hevdu re dikirin hûn kê derê li hevdu re dikirin? Vê derkê nêv gihê dan dikê dan. Nêv gihê dan ji hevdu re dikirin. Erê. Tamam. Hûn her du bi hev re dikin, lê ji xwe re cihê cihê dikin. Her du bi hev dan. Bi hev re. Hûn ji hevdu hez dikin? Erê. Tamam. De ku dest pê bikin. Ez çûk di mala kalo, mamo me tî tu xalo. Ez çûk di mala kalo, mamo me tî tu xalo. Bahar bû kûlûkiya, çimera ber xûmiya. Bahar bû kûlûkiya, çimera ber xûmiya. Piştî kar ber xwe pez, me perî daye nav rez. Piştî kar ber xwe pez, me perî daye nav rez. Parîktirî minî reş, alîktirî yek zebeş. Parîktirî minî reş, alîktirî yek zebeş. Qasiya mala me li gund ba, li cihekî bilind ba. Qasiya mala me li gund ba, li cihekî bilind ba. Hatin mala, mala me tî tu xalo. Jiyana gunda xweş e, mirov li wî digeşe. Jiyana gunda xweş e, mirov li wî digeşe. Her bijî ji we re. Zarok ne na di hevalê me de nexweşik li vê derê ne em wan jî bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Siwar. Navê te çi ye? Zûn. Çend sal î? 14. Tu çend? 13. Tu çend sal î? 12. 12. Tu dorî mektebê ne? Kî ji dorî mektebê? Tamam. Tu ji gundî xwe hez dikî? Erê. Navê gundî we çi ye? Xorxorê. Tu ji gundî xwe hez dikî? Erê. Navê gundî we çi ye? Qizînî. Qizînî. Tamam. Wa min înî da tu çend cara dorî gund? Du cara. Tu malbatê xwe re dorî ne? Tamam. Tu dorî gund tu çi dikî? Em nêv bîstin dane nêv gihê de dine şopê hev de. Ji xwe re dilîzin. Tamam hûn hev de dilîzin. Ji xwe cem bîstên hûn çi dikin? Em dorine nêv gihê ji xwe re direvin. Tamam. Hûn dilîzin, hûn nêv gihê de direvin ji xwe re gund de digerin ne? Gundî xweş e, lîskê gund xweş e, lê lîskê li vê derê xweş e. Ê gund. Ê gund xweş e ne? Ber ku derdorê sîngî ferogî keskohî ye ne? Tamam. Hûn derbasa nêv heywana ji navê bînî cile, qaz, mirîşk va gunda gî te ji ne? Erê. Dikine hemîzê xwe wano. Tu wan dikî hemîzê xwe? Tu ji wan ji dilîzî? Erê. Tamam. Tu jî te got ez dorme gundî we xizînî, tu jî rê çend cara dorî gund mesela heftê de? Carekê wan dorim. Careke dan. Tu jî malbatê xwe re darî ne? Erê. Tamam. Tu jî li gund çi dikî? Dorine xwe re dorine ber pîstîn, av didin. Bîstanê we heye ne? Erê. Bîstanê we î çi ye, î kesko ye? Erê. Gula newan gişkî. Tamam. Tu nê tu gula jê dikî? Erê. Tu kîjan rengî gula hez dikî? Na çend reng çend rengê gula di bîstanê we de hene? Gewr û sor kî. Tamam. Tu ji kîjan rengî pir hez dikî? Gewr lê sor? Sor. Bînê xwe xweş e. Tamam. Tu nêv bîstên de jî nalîzî? Erê dilîzin. Tamam. Tu nabînî hevalê xwe nûr derbasa nêv heywana nabî? Mînê me got qaz, birîşken, ciliqan ê we hene? Ê xaltê me hene. Tamam. Hûn darine nêv wana? Erê. Tu wan jî dikî hemêzê xwe? Na ez wana re didime şopê wan. Tamam. Wan tu da derbas nêv wan dibî tu car hê genim didine wana, car hê nên didine wana tu xwarinê didî wan? Tamam. De keşkê mîr no neş didî wan. Tamam. Keşkê mîrê re bay bikin. xweşik li vê derê ne em wan jî bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Kawa. Navê te çi ye? Mahir. Çend sal î? Neh. Tu çend sal î? Şeş. Şeş sal î. Ma li dorî mektebê ne? Erê. Tamam. Safî çend dorî? Yekê. Yekê. Niha hûn li vê derê hevdu re topê nilizin? Dilizin. Dilizin. Kî ji we her du xweş dilîze ya hûn her du xweş dilîzin? Em her du xweş dilîzin. Hûn her du ferîqa ferîqekî de nin lê hûn her du didî hev dilîzin. Her du ferîqê de ne. Didî hev. Didî hev. Hûn didî hev dilîzin. Tamam. Kî ji kîjan ji we yo ferîqî te lê ferîqî vî pir xweş gola dike? Ferîqî me. Ferîqî te. Ê te ji ferîqî te ji xweş gola dike? Ê min no. Ê xenca min kes golê nake. Abû xenca ê wê kes golê nake. Tamam dest xwe daxan kî hîn şore bikene hîn şora me pir e. Niha binê te got kesek ji xenca ferîqî min gola pir xweş nake. Hûn çend gola dikin? Rê 10 5. Hûn rê 10 5 gola dikin. Va dixesire lê te tu dixesirî? Vaya. Tamam. Lê te ji ferîqê te pir xweş topê dilîze te got ne? Hûn ji rê çend gola dikin? Dehan. 10 golan. Hûn di wan de dikin ne? Harisî te şotir e lê harisî vî şotir e? Ez harisî nizanim. Nizanî. Bes harisî te şotir e? Harsî ku te ew ê ferîqî te de. Ji erê. Erê. Tamam. Hûn rê çend saeta bi hev dire topê dilîzin? Saetekê du saetan. Sê saetan. Saetekê sê saetan dilîzin. Dengê xwe nake te got çend saetan? Saetekê sê saetan wanî. Tamam. Hûn wextê ku hûn hev dire dilîzin hûn kî te got niha va pir xweş gol dike û te jî dewgan pir xweş gola dikin. Bes hînî rokekê illa kesek ji we vexwe ne. Ya tu dixesirî ya va dixesire. Ne. We hîro topa lîst. Hîro na em kê na bilîsine. Kê milîs. Evul me war em kê bilîs. We dihînî topa lîst. Dihînî arî. Dihînî kê vexwar? Dihînî me. Te vexwar? Ez dihînî ney ve derê. Tu dihînî ney vir bû. Ku te hebûyî tê vexwara? Havalê vî ber me wî lîst. Tamam. Nexweş kêmîrê re bay bikin. Zarik no na hevala kemê de nexweşik li vê derê ye em wê jî bi hevdî re nas bikin. Navê te çi ye? Alîna. Çend salî? Heyt salî. Alîn te dor mektebê ne? Erê. Tamam. Alîn niha cem me reng hene. Tamam. Cem me nêzîkî 10 rengan hene. Tu piranî ji kîjan rengî hez dikî? Sor. Sor hez dikî. Sor binê mesela em bên gul bi rengî sor hene. Ne? Sî bi rengî sor heye. Ji gulan hez dikî? Erê. Di nav di navê fewakê de nav fêkiyan de tu ji kîjan hez dikî? Pir fewakê. Pir fewakê hez dikî. Kîjan ê sêvê, mozê, pirteqalê ji kîjan hez dikî? Pir mozê. Pir mozê hez dikî. Tamam. Tu na te got zarma mektebê. Tu darî mektebê, tu piştî ku te xwendinê xwe temam kir, tu mezin bûyî, tu dixwazî bibî çi? Bime dixtor. Bibî dixtor. Tamam, tu çi bibî dixtor? Wextî kesî nexweş be wan îlac dikim. Her bijî ji te re. Wextê ku kesekî nexweş be tê wan çi bikî? Îlac dikim. Her bijî ji te re. Hevalê te hene? Erê. Tu ji hevala xwe hez dikî? Erê. Xwişk û birê te hene? Erê. Tamam. Navê xwe çend xwişk û birê te hene? Çar qîzik û bir kurikekî. Kurikekî. Navê wan çi ne? Navê wan yek Emer e, yek Hêlîn e û yek Darbîn e. Navê min jî Alîn e, yek jî Evîn e. Tamam. Tu ji wan hez dikî? Erê. Tu piranî ji kîjan hez dikî? Pir Evîn e. Evîn o çûçike ne? Tamam. Da koşkê mîrê re boy bike. Zarok nû bi vî awayî jî xeleka me li taxa Kobanê nû bi dawî dibe. Bi hîv me ku xeleka me li gorî dilê we be, niha jî bi xatirê we.